Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Gelî birayên hêja ez dixwazim bi we re bûyerek û serpêhatiyek di derheqê nezerê de çavan de parve bikim. Ev serpêhatiya hanê bûyera hanê zavayek û bûkek di serê wan de hatiye. Dibe rojekî ji roja Bûk û zava nêzî daweta wan bûye, zemanê daweta wan e, berbûrvanî hatine, roja daweta wan e. Milet top bûye, êdî nêzî ku ew ê bela bibin, bûk lê mêze dike ku ronaya çavê wê hinda bûye. Ji diya xwe re dibê dayê ez nabînim, ronaya çavê min çi ye, ez der û dora xwe dirênim, ez nabînim. Şaş dimînin, xeber didin ê der dorê dibê wele ronaya çavê bûkê çi ye nabîne. Werhasil dibin şanî didin doktora, tabîba ê ku ji vî îşî fehm dikin dibin ba wan kes fehm nake. Dibin ba ê ku em bêjin şêx, dibin ba şêxekî dibê li ser vê bûka hanê nezer heye, çav heye. Dibê tedawiya wê jî ya heta ku ê ku nezerê li vê naxistiye ya heta ku bimire ku nezer betal bibe yan jî ku melûm be belî bibe kî ye a wê çaxê dibe ku tedawî were kirin. Werhasil lê dirinin ka wê ji kurda bibînin kî nezerê lê xistiye û ya jî wê bisekin heta ku bimire. Îdî bûk jî bi dilê zava ye, zeman derbas dibe, îdî vana zarokê wan çêdibin, sal derbas dibin. Rojekî bûk serê sibê radibe ku wa çavê wê ronayiya wê vebîye, kêf dike, nizane wê çawa bike, dibê ka ez hemen xeberê bidim diya xwe. Radibe li telefona diya xwe digere, dibê ku ji bo mizgînê bide diya xwe. Birayê wê telefonê vedike. Dibê ka zû bide diya min ez ê mizgînekî bidimê ku wa îdî ronayiya çavê min vebîye bi wê kêfxweşiyê. Birayê wê jî dibê tê mizgînê bidî lê xebereka min a nexweş te re heye. Dibê çi ye? Dibê diya te diya me rehmet kiriye. Îja difikire, mehzûn dibe, ev çawa çêdibe ku îro diya min re îro çav ronayiya çavê min vebîye û diya min jî îro rehmet kiriye. Îcarê fehm dike ku ê ku nezerê li wê xistibû diya wê bû. Demek meriv carna nezera meriva jî li ewladê meriva, li malê meriva, li zarokê meriva, li bedena meriva bi her hawî dibek nezera însan ji wî re bi xwe dahî çavê wî heye. Îca li ser vê jî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam hedîseka wî heye dibê Innel eyne heqqun. Miheqaq, çav, nezer heq e. Dibê devê dixe beroşê û însan jî dixe qebrê. Yanî meriv li malê xwe jî rênd, li ê xerîba jî rênd, meriv dua bereketê bike, dua bi xêrê bike da ku bi çavê hesedê û nezerê nebîne. Xwedê Teala me teva ji nezerê, ji hesûdiyê, ji çava biparêze, bimînin di xêr û xweşiyê de.